Carê bisekinin. Ji aliyekê din ve îro sê mêvanê me yên ciwan yên jêhatî nîgarkarên me hene ku ji bo hunera resmê gelek têdikoşin. Belê birêz Kadir Akyol, Beşîr Bayar û Muazzez Kurtuluş bi hunera resmê dê li stûdyoyê me bin bîstek din lê belê derheqê vê yekê de pêşê nûçeyeka me ya taybet heye li Mêrsînê. Hin mamosteyên ciwan koma nîgarkariyê ya bi navê Post ava kirin. Endamên komê pirsgirêkên jiyana bajêr bi wêneyan rexne dikin. Û fikr û ramanên xwe bi vî awayî tînin ziman ji alê din ve yên ku dixwazin dikarin dersa nîgarkariyê ji endamên platformê bistînin. Ew dîmen niha tên ser ekranê paşê li vê derê bi berfirehî em ê bi nîgarkaran re li ser vê yekê sohbeteka xweş bi we re parve bikin. Li Mêrsînê mamosteyên ciwan platforma bi navê Post ava kirin û dersa nîgarkariyê didin hunerhezan. Em sê heval Mersînê derdê me hew em me got em tev hevdi sa vî bajarî bixebtin derdê bajarê me çi ye ser vîya em bifikirînin. Navê koma me jî Post e. Post him kurmancî him tirkîtî him jî îngilîzî tê manakî. Nîgarkar Bengisu Muazzez Kurtuluş mamosteya wêneyê ye û li Mêrsînê dijî. Kurtuluş wek mamosteya pole dest bi kar kiriye. Lê ji ber eşqa wêneyê Fakulteya Hunerên Xweş ya Zanîngeha Mêrsînê qedandiye. Kul û kederê xwe, evîna xwe, jiyana xwe bi vênê dikirim ziman. Kurtuluşê di biçûktiya xwe de dest bi karê wêneyê kiriye û hîn jî li Mêrsînê xebatên xwe yên atolyeyê didomîne. Ez wêneyê xwe de piranî portre çêdikim. Di va portre de nasê xwe, malbavê xwe û hevalê xwe çêdikim. Nîgarkar Qadrî Akyol ji Fakulteya Hunerên Xweş ya Zanîngeha Mêrsînê qedandiye. Akyol mastera xwe ya duyemîn li Zanîngeha Sevîlayê kiriye û ev 12 sal in wek profesyonel bi hunera wêneyê re eleqedar e. Nêzîka 25 rodinê ez heyim sergiya me heyî Îstanbul. Ez bawer dikim ez ew xweş bibe sergiya me. Akyol li Mêrsînê di atolyeya xwe de xebatên xwe didomîne û di berhemên xwe de nêrîna jiyana modern ya li ser jinê rexne dike. Nêzîka 150 sergiya min karma hebû, nêzîka 10 kîse sergiyê me hebû heye. Akyol di xebatên xwe de teknîka boyaxa bi dom bi kar tîne û sûretên jin û keçikan çêdike. Hunermendê serkeftî heta niha gelek xelat wergirtine û 11 pêşengehên xwe ser vekirine. Resmê me boyaxe, boyaxe yağlı boya dibe yên jin. Keçikê xweşik ez çêdikim sûretên wan, pêşiya me hûn karin bibînin. Beşîr Bayarê ku Zanîngeha Înoniyê qedandiye li Mêrsînê wek mamosteyê wêneyê dixebite. 10 sal in mamosteyetî dikime ji li Mêrsînê. 20 sal in ser wêneyê dixebitim. Bayar di salên ewil yên mamostetiyê de wek mijar li ser zarokan û jiyana bajêr şixuliye. Va wêna ser bajara, bajaran, ser zarokan, taxa, sûkan pêkar tînim, pêk tînim. Li Şirnexê mamostetî dikir zarokê ku sûkan, taxan dilîstin min tim dinihêrî. Beşîr Bayar mala xwe wek atolyeyê bi kar tîne û wêneyên xwe bi kaxiz û amûrên darîn çêdike. Malzemê wêneyê min tev li hev e, aqilî, kağıt, dergî ji vana tev û hev dikim wêna çêdikim. Nîgarkar Beşîr Bayar heta niha gelek berhemên wêne çêkirine û pênc pêşengehên xwe ser vekirine. Heya niha pênc pêşengehê taybetî şexsî min çêkir. Endamên Platforma Postê bi wêneyên xwe yên cûr bi cûr di pêşengehên li nav welêt û li derveyî welêt de hunera xwe pêşkêş dikin. Belê ji Mêrsînê wan dîmenên rengîn hatin ser ekranê ji ber ku ji xwe em dibêjin dema ku resim çi ye rengo rengo yanî ji bo jiyanê tevkariyek rengîn e xweş e em ê ji bi piranî îro bernameya xwe bi hunera resmê dîsa bixemilînin wekî doh ku bi hunera xîzê me anîbû ser ekranê niha jî sê mêvanê me yên ji hevdû jê hatîtir ku di ekranê de di dîmenan de jî we jî bi hevdû re dît kî ne belê birêz Beşîr Bayar hûn bi xêr hatin. Belê kekê Beşîr ez ê bibêjim ji xwe tev hevalê me ciwan in vêga niha dîsa Mazez Kurtuluş Mazez bi xêr hatî serçava re hatî û Qedîr Akyol Qedîr tu jî bi xêr hatî serçava re hatî. Belê vêga resim. Ev yek çawa dest pê kir? Vê em bibêjin dema ku em dibên huner, hunermend her tim wek eşqê, wek evînê binav dikin. Yanî tenê wek karekî nahesibînin, nabêjin ev karekî ye, me çawa dest bi vî karê kir. Ez wisa ji dilê min nayê ku ez bibêjim we çawa dest bi vî karê jî kir. Ez çawa bibêjim ev eşq, ev evîn çawa dest pê kir di dilê we de, di rihê we de çawa afirî. Bi vî şeklî em dest pê bikin paşê jî em li ser mamostetiyê, li ser pêşangehan, li ser karûbarên wê bi berfirehî biaxivin. Min bi xwe dest pê kira vî bi Tirkî meslek lisesi teknîka wênesazê ya pirêsan bi Tirkî dibê dest pê kir vê vê demê. Şinva jî şûrqa vê qursa wênesazê mamosteyê me Xalît Öncel bû. Vê demê şinva navê wî Mustafa Aslan hev jî peykel ji me re hîn kir. Wê demê bi dest pê kir. Şinva Înönü Üniversitesi perwerdehiya wênesazê disa xilas kir. Yanî destpêka min wê demê bû. Bi vî şeklî dest pê kir. Bi vî şeklî dest pê kir û berdewam kir. Dewam dike. Çawa pêş de çû ji xwe me li ser vê yekê jî biaxivin. Mazez a te çawa çîrok dest pê kir? Çîroka min zarokî de. Ek bû. Ez çûm mektebê min vêneya çê dikir. Mielimê min, hevalê min pir hez dikirin vêneyê min. Ja mielimê min vêneyê min dida ser panoyê. Kînga ez çûm lîseyê peş yarışmek heyû mielimê min got tu jî dikeve vî yarışmeyê. Ez ketim yekemîn bûm. Ser vî ya eşqa min jî daha pir bû. Meriv ve yekemîn ji xwe eşqa meriv zêdetir bû. Erê. Royê heta niha ez venê xwe çê dikim. Ji bo ew yekemîntî zêde zêde bibin. Erê, zêde zêde çê dikim. Em ê pirs bikin ji xwe di qada navneteweyî de jî belkî hûn bibêjin em jî dixwazin hebin, em ê li ser vê yekê jî biaxivin. Qedîr, Qedîr vêga dema beriya sohbetê ez li wêneyên Qedîr dinêrim gelek balkêş in, ev ê li ser vê yekê jî bisekinin biaxivin. A te çîroka te çawa dest pê kir Qedîr? Merhaba. Ê min jî wek hevalê min e. Wexta ez zarok bûm ez sûretê xaxe û birê min ez dibînim. Xa min her ro sûretê keçika wan çêdikir Barbie bebek jêr dibê. Ew jî. Te Barbie ya çêdikir? Na ez xa min. Ha xwa te çêdikir. Ez jî zarok bû. Ha çi xweş sûretê çi xweşik çêdikim wan ez ez digotim. Yani xwişka te bi wê Xwişka te vêga bi vî karê re mijûl dibe yan? Na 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 na. Ya ew bûye sedema yanî bûye wesîleyek xweş te dewam kiriye lê belê ew dev jê berdaye. Ez neçûm mektebê. Ew neçû. Lê belê belê mekteb wisa be em bi vî şeklî dest bikin perwerdehî ji bo vê yekê perwerdehiyek we çawa stend yanî ji bo ku pêş de bibin vê hunerê. Destpêk vêga dema em divên huner bi piranî resim jî ji zarokatiyê tê yanî qabiliyeteke, qabiliyeteke xwezayî ye. Yanî hebe ji xwe ji ewil de derdikeve holê, ji zarokatiya meriv derdikeve holê lê belê perwerdehî jî car caran divên pêwîst e. Em vê li ser vê nîqaşê jî dikarin biaxivin. Li gor we yanî ji bo resmê perwerdehî pêwîst e yanî gere hebe hûn dibêjin. Yanî bo pêşketin perwerdehî pêwîst e lê belê jêhatî tiştek din e. Yani tiştek tu biafirinî tamam tu kanî perwerdeyî bistinî ser wênê, ser peykelê, ser mûsikê ama afirandinî tiştekî bira mêjiyê te de hebe. Mêjiyê te de hebe tu kanî wî derxî der der. Tamam tu kanî bo alav malzeme çi ye ne çi ye tu kijanî kanî bikar bînî wana tu kanî ho bibî. Lê meriv nikare mêjiyê xwe jî perwerde bike. Nabe. Tenê perwerde ne pêwîst e, tenê ne perwerde. Ama ew jî gerek e, jêhatî dike bibî. Yani dema her du dibin yek hem qabiliyet hem perwerdehî dema dibin yek zêdetir tiştekî baş yani hunermend derdikevin holê. Em bila bizanibin. Car caran vega li malê em bibêjin em ji xwe re xêz dikin yan jî em bi dengê xwe hin stranan dibêjin em nabin hunermend. Em mala xwe tev hunermend in ya. Bi rastî jî li welatê me piranî dengê wan xweş be dibin him bûye stranbêj. Yani perwerdehî pêwîst e ji bo hunerê. Her du bi hev du re bin ew ê zêdetir. Pêwîst e gelekî jêhatî be jî. Ew baştir be. Mazez hûn her sê vêga ji Mersînê ne yan ji bajarê Mersînê ne? Erê em bajarê Mersîn ne her sê kişî. Li wê derê we çawa hevdu dît? Em Mersînê rûdinê. Ez Mêrdîn ez hatim dinyayê. Ha tu ji xelkê Mêrdînê yî? Oo em ji Mêrdînê re ji silavê xwe dişînin bajarekî kevnare qedîm. Tu ji xelkê Mêrdînê tu hat Mersînê. Em hatin Mersînê. Li wê derê hûn gihîştin he? Ne sola Bergînê. Çawa? Tu Mêrdîn hatî dinê? Qiziltepe. Ha Qiziltepe hatî. Dinê kekê Beşîr jî hîn nizan. Belê hûn ji xwe li Mersînê bûn. Hûn çawa gihîştin hev? We got em wisa xebatek wek post em bibêjin platforma postê we ava kir. Heval zaten derdora su salî 20 salî Mêrsînê Ez bi xwe sê sal li Mêrsînê me. Ê wê demê me hevdu nas kir îşte têkilî çêbû. Hema tince ev hev me got em platformek çêkin ji bo bajara, ji bo welat, ji bo mirovan. Hema tince ev hev em niha sêrê dane em hînê hînê tamam me Qersê, li Tarsusê, li Edenê di sê heb pêşengeh çêkir ya jî me ber eserê xwe şand. Lê belê em serê ne belkî Yani dest pê ke hîn û dest pê kiriye kelecanek wisa şêrîn heye nesa ez bawer dikim. Havelê din jî hene yani tenê ne em her sê ne. Çend heb dixebitin? Çend kedkarên wê platformê hene? Yani hejmar zêde ye. Hêj ne belli. Hêj ne diyar e. Ji ber ku hînû dest pê kiriye û hêdî hêdî. Nêzîka deh insan heye. Ya car car deh dibe 11 dibe. He diguhere. Diguhere. Yani ihtiyacı bek me merivek psikologa heye em psikologa re telefon dikin hew tê ya hevalê me hem ban dikin ya jî arkeolog ese arkeolog, biyolog ese biyolog. Yani wê demê mijara me çi ye em gora wî telefonê dikin. Ev jî ku tê spasî ji wana jî dikin. Hema jî yanî em ban dikin tên. Belê. Baş e. Platform, platforma postê li ser kîjan armanca ava bûye? Vêga hedefa vê platforma çi ye? Ew ê çi bike? Naverok çi ye? Em niha saxa xwe dixebitin. Hunera xwe çê dikin zaten. Me got gelo em sa bajara xwe çi bikin, em tev hevdu çi bikin. Çunkî dema me dema kolektîfa ye, tev hevdu xebatine ye. Me ser vî derdî em hatin tev hevdu, me got navê me jî bûye post. Post. Çima post? Post çi ye? Ya post modern şin va disa post. Her modern post post modern işte nizam konservatizm post konservatizm yani ya pêvokekî latînî ye. Bu Tirkî jî bu İngilîzî bu Navneteweyî ye jî gelek di rojnameyên wisa navdar de ekan de her tim tê bikaranîn yanî wisa nêzik dibîne mirov yanî baş e we baş hilbijartiye peyvek baş e nêzik dibîne. Belê vêga em dîsa dewam bikin yek bi yek jî em li ser hunera we bisekinin yanî bi taybetî vêga ez bawer im hûn yanî di qadek de hûn civiyane vêga mekan yek e Heman e, lê belê ez bawer im tiştê ku hûn derdixînin holê cuda cuda ye. Vêga Qedîr, tu bi piranî li ser çawa yanî cûreyên resmê yên kîjanê li serê dixebitî, kîjanan diafirînî derdixînî holê? Niha ez boyax çêdikim, boyax neft dibêjin. Îcar îşê me ez dişuxulim jêr dibêjin dîsplîner rasî. Sê çar disiplîn hundirê wê vîdeo heye, performans heye, boyax tenê heye. Sûretek din ê wek vira ev camin e. Sûretê camin e. Ev camin e. Çavê ay Ev katalogê ev sergiya min guştûb mervê min e, kalkê min e, birê min e, xa min e, ca min e, xalojina min e, sûretê wan ez çêkirim. Yani tevî hemû malbat e. Ez çi dibînim ez sûretê waya çêdikim. Ev sergiya me sala çûnê bû. Ez ê xwe jî dixwazim. Te yê min dît Qadir gele te yê min jî xêz bikî ne wisa? Ez bim pismam. Rast e. Ya gelê baş e vêga pişt resmê ev yek baram dikişîne. TRT sembola. Ê Tirkiye navê vê ya TRT sembolî. En dinyayê jêr dibêjin test yayîne, ulusal test yayîne. Wexta ez zarok bûm televîzyona reş û spî hebû ez tê tê bîra me. Wexta fîlm û xeberler tiştek xelas dibû ev sembol dihat vira dibê dit û disekinî bû. Ev jî kalkeyê me ye. Ev Qedir tî? Na, birê min e. Birê min mezin e. Kalkeyê min û pîrka min e. Ev ev sûreta wexta ez çêkirim tê bîra me. Em hevdû rûdinin hundirê malê. Ev sembol wexta dihat televîzyonê min got ez karim tiştek çêkim bo kurdî û ev televîzyon kama çawa zê çêkim an sentez. Gelek baş e. Vega çima min got Qedir Qedir te got ez kî divînim ez wan xêz dikim ya min got belkî neynikê te xwe divînî te xwe jî gelek Dawiya ev sergî ev sergî ez çê ez çê dikim kiçikê xeşik ez çê dikim nuha. Model model sê çar model wan heye modelê me Barbara Palvin, Charlize Theron wek vana. Yani van navên yên Hollywoodê yên Giştî wan. Charlize Theron jî jinikeka gelek xweşik e. Em karin bêjin pop art hundirê vê pop art ez îşên wan heye. Gelek baş e. Yanî bi rastî jî cuda ye, balkêş e. Dema em dibêjin hunermendên wisa herî baş, hin fikrên cuda cuda jî heye. Hin kes dibêjin yanî bila teknîka te baş be. Hin kes dibêjin na tiştekî cuda biafirîne. Yanî tiştekî ku heta niha derneketiye holê. Hunermendên mezin ew e. Hin kes divê hunermendê mezin wek Da Vinci dibêjin derbeya wisa firçê nayê xuyakirin. Hin kes dibêjin ew, hin kes yanî wisa diguhere. Hûn kîjan fikrê diparêzin? Em karin bêjin guştuk hevdû baş e. Ne tenê tenê. E hevdû. Ne yek yek. Ne yek. A tev bigihîjin hev. Her kesî teknîk xwe gora xwe ye. Tabî modernîzmê şilva jî Rönesans, resmê Rönesansê cuda ye. Rönesansê şê resmê modernê cuda ye. Her demê çito mirov xwe diguhere. Dem çima çawa diguhere mirov jî diguhere, hunermend jî diguhere. Diguherin. Yanî li gor serdemên binirxînin. Lê belê dîsa nîqaşek neka derket ji vê derê. Yanî hunermend li gor serdemê bira xêz bike yan jî pêşiya xwe jî bibîne. Yanî hemû serdeman bira di nav xwe de bihewîne. Hunermend dema xwe dijî piranî dema xwe de dike. Gora dema xwe dike. Lê belê wêneyê işte sê 400 sal bevî işte Rönesansê pir çito çawa bên gora çava çêdikirin retîna. Ama işte bu modernizmê şinva artık Ser mêjiya. Ser mêjiya çêdikin. Yanî hîtaba wî mêjî ye. Berê hîtaba wî retîna bû. Kîjan baştir e? Kîjan xweş e? Kîjan estetîk e yan jî? Giş baş e. Carna em her daîm ser tuvala vêna çênekin. Carna em xeber didin awa tek tenê duye hunera me. Carna em enstelasyona çêdikin. Tişta hildidin daynin Ra dêjin a hunera me ne, vêneyê me ne. Yanî hunermend dêje a huner e. Gomrîş zaten tiştek wan dibêje dê huner tune hunermend heye. Yani hunermend vaya berhem e, eser e, ew eser e. Ya hunermend çi dêje em qebûl dikin. Em qebûl dikin. Tamam ez jî hindî. Bêjim ez ê vê de bêjim erê ka caran wisa dikare bisekine cananê wele gere her tim bikolîne bêje ka ew çi ye ew çi ye. Lê belê ji ber ku em meraq dikin. Hunera resmê jî gelek xweş e ez gelek qedr û qîmet e ji ber ku vêga divê meriv bê alî be li dij her tiştî li gor ez karê xwe lê belê huneran de ez resmê her tim e ji ber ku ez jî eleqeyan pir zêde ye ji resmê re yanî bi rastî jî gelek hunerek bi qîmet e. Jiyana me radixîne ber çavê me yanî bi rastî ne li gor vêga temam hunermend rastî rast hunermend eleqedar dike lê belê hunermend ne ku ji ber ku dilê xwe kêfxweş bike xêzike ez bawer im lewra gelek hunermendan dibînin pêşiya civakê vedike civaka re hin peyaman dişîne. Yanî ji ber vê yekê jî wek berpirsyariyek civakî jî li ser milê hunermendan heye. Ev yek jî heye. Belê Beşîr Bayar hunerên çawa? Vêga Kadir ew dike bi piranî li ser portreyan. Teknîkeke bi rastî jî cuda ye balkêş e. Beşîr Bayar çawa kîjan cûreyê eleqedar dibe? Wêneyê min ser mirov û bajaran e. Bajara min jî gora min e yanî ne ê tiştekî rastî ye. Ê heyî nîn e. Tabî ê heyî şu tiştek wanî heye. Yani car car tabî em ser înternetê ser fotoğrafê bajara digerin tên darin wana jî bi kar tînin. Yani tamamî ne qismî qismî yani wana bi kar tînin. Yani bajarek Beşir Bayar ji ji mêjiyê xwe bajarek da xwe. Mêjiyê xwe tabî. Çi hene di wan bajaran de çi heye? Yani yê ku Beşir Bayar dixwaze yan jî yên ku tu divê li gor em bibêjin te yê pêwîst e. Yani bajarekî ku wisa mînak yên dêşan de yan li gor dilê te. Tu çawa da xwe? Ya gor dilê min yani pêşî wê jî got hani civatî hêla civatî jî heye. Yani tu Bajara zaroka Dumnî ne nola berê nikan derkevin derva ku muazeşî rênas bû layê wî heye. Yanî ne nola berê tu nikayî derxî derva sûka cadeya. Ji bo wî Hunerê xwe ji malê çêdikin. Hunerê min hinekî valahî berdim bajar de ji bo zarok hinek bilîzin. Zaten tu resmê min wêneyê min dinêrî bajar gihî ser hev din. Ama bir jî ev heye. Valahî heye. Hev valahî de jî ji bo zaroka ji bo pîra kala ku bira rûnin bixebitin bişuxulin nizam doş bin. Tabî hew ji civatiyek yanî. Gelek baş e yani te hemûyan difikirî. Difikirim tenê ne ew jî heye mesela tenê bajarê ne ser bin erdê jî heye. İşte hezar sal berê vî çend milet ser vî axê derbas bûne, çend bajar çêkirine. İşte ew metafora jî tiştekî wanî bi karê bin erdê çêdikim. Niha vî wênê de heye tune Wek mînak navê wan heye vêga navê Teknî? Na navê mesela bajarê. Di nav ji xwe re lê Bajarê ez gora Leo Strauss davê. Ez resmê çêdikim işte biredin işte sûka Cizrê işte dinê hêşin. Di resmê dinê ne hêşin e. Ama dinyê hêşin. Çünkü Leo Strauss gotiye ser dinê dinya ziman henin. Vana jî objek re nav dikin kêfî dikin. Yani obje kesek re negotiye ke navê min va ye. Ji bo wî jî edêm çay hewa dê tîrî edê nizam çi her kes bi gora xwe navê wî dide. Ziman jî ziman jî werga derdikeve ez jî wêneyê xwe nav lê dikim car car ez jinê xwe re jî dêm tu vîra navekî lê ke. Yani wêneyê ez çê dikim navê jinê min carê carê ez lê dikim hew ne kêfî ye. Yanî ew qas giringiyê nadî nav. Yanî ji bo te ê ku tu derxînî. Aslında giringî wî heye. Yanî ji bo kêfiyatî girangî wî heye. He, tamam. Çünkü ziman jî hinekî kêfiyetî ye. Wisa be wisa jî pirs bikin. Ji bo resman hemû resman nav girîng e yanî nav bira hebe. Yanî resmên bê nav jî hene li cîhanê. Hene. Heye. Yanî Wêneyê me jî heye bê nav. Yanî çawa li gor em bibêjin hunermend dixwaze yan divê bira hebe tune be. Nav hebe çawa ye tune be çawa ye yên resmê em bibêjin. Navê wêneyê min pirankî tun in. Te jî bikarnaynî navan. Yanî wisa be ev yek derdikeve bira yên ku lê dinêrin bira ew li gor xwe her kes li gor xwe bira navekî derxîne. Em wisa dixwazin carna jî ez wêneyê xwe çi dikim derbas pêşiya duyî dibim mêze dikim dêjim gelo navê yê çi bûye. Du sê nav tê pîra me. Ez qererekî nikarim bidim, paşê dêjim bira bênav be. Kê dixwaze yê navê bidê. Ez mêze dikim diştek dinê dê fikra min, Beşîr mêze dike diştek tê bi fikrayî, Qedîr mêze dike, hûn mêze dikin. Kê mêze dike fikrayî çi ye bira navê yê sa bide. Ew jî baş e. Yanî hûn ew dikin wisa be hûn giringiyê didin yên ku tên vê hunerê mêze dikin jî. Yanî hûn evkî qadek didin wan jî hûn dibên hûn jî ji xwe re tiştekî biafirînin derxînin holê em bibin yek. Belê em saya heqê resmê xwe yan venê xwe jî xeber nadin. Kînga em xeber din em venê xwe digirtin yanî nikarin hevalê me saya dişta bêjin. Çiqa bisenin yê qa hevalê me saya yoruma bikin yanî. Belê. Mazez Kurtuluş teknîkek çawa bi kar tîne? Ew çawa xêz dike yanî çi kîjan cûreyên resmê bi kar tîne? Wele hevalê min ê Kadir zaten got em her teknîka de dixebtin çunki dema me postmodern dem e. Bi piranî. Ja bi piranî ez van cara portrê hevalê xwe çêdikim, xwişk birayê xwe û dostê xwe çêdikim. Pêşiyê ser tuvalê boyaxa neftî va portreyê xwe çêdikim. Paşê pişta ana de jî heqê ana de heta niha min çi to kiriye. Sa heqê ana de nivîsan di çi heye. Carna ez hevalê xwe ve diçim sînemê bilet dayiya. Carna. Ez jî re dêm Turkê te heye. Turkê hevala. Erê Turkê min e mezin heye. Kê re kiriye çêkiriye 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 û top kiriye. Dem hat kê êşte va 20 sal e 30 sal e çend sal e top kiriye. Dem hat kê wênê wî çêke. Û Tirkiye çi heye derdixe zeliqîne tuwalê. Gelek baş e. Ji wê Tirkiye ka em ê çi bibînin? Niha Tirkiye kî min e mezin heye îşte pişta suretê venê min ez Tirkiye xwe de heqê de çi heye derdixim dizeliqînim ser tuwalê. Paşê ava sarva hêdî hêdî ana şil dikim an kaxiza derdixim Nivîs bişta ana dimîne kaz derdikeve, transfer dibe yanî. Niha hûn a portreya ca min e, bişta ya jî ca min min ra çi gotiye, çi ketiye dilê min, ez ca xwe ra çûme ku, ez kînga cem ya çûm, nameyê min ya ra nivîsandiye, nameyê ya min ra nivîsandiye çi heye? Yanî tenê sûretê dayika te na, hemû yanî bi hevdu re çi Jiyana ya hem jî jiyana me. Yanî. Dengê ca te ne? Erê dengê ca min e. Hindirê ca min e, hindirê min e. Carna ez ana mîze dikim digrîm. Yanî. Ay pir xweş e. Erê. Yanî bi rastî jî wisa çawa bibêjim qet nayê şê meriv. Vêga me qez en ne difikirîm wisa berhemên wisa, wisa xebatên wisa wê derkeve welê bi rastî jî gelek balkêş e. Yanî vêga got mêjî, Kekê Beşîr got mêjî, hûn bi rastî ji rast rast mêjiyên xwe jî bi kar tînin. Yanî bi tenê qabiliyet dest naçe, mêjî jî yanî vê fikrê bi zû bi zû ew were hişê kî ye nizanim yanî. Erê yanî portreyê min de kî heye bêmirin diin ser van vêna. Gelek baş e yanî li gor ve wek dayika te nemir wisa bi vî şeklî tu dikî. Ev zarok A zarok mêrê min e, pêşiya ya jî nameyê sa min nivîsandine. Nameyê kî çi ne? Mektûb. Ha, Tirkî na na nameyê çi ne? Kî nivîsiye? Mêrê min sa min nivîsiye. Ha ji bo te nivîsiye. Erê çi te nivîsiye? Vêga ez nabînim nikarim bixwînim. Ne taybet be ka ji me re. Mezin in, hûn ê bixwînin yê bixwînin. Ora çûçik in ama xwe xwe mezin in, pir mezin in. Gelek baş e. Ne balkêş be ji van nameyan hin tişt hevok mevok yanî ne taybet be hin wisa ji vana yanî gelek hene. Ev tev xizm û merivên te ne ev vana? Erê a bavê min e. Ev ya bavê te ye. Yê rastî jî zaroktiya min e. Ev tî? Erê ez im. Zaroktiya min e. Xweşik e. Vêga zêdetir xweştir e. Vêga hunermend ji xwe wisa dema vêga min Muazzez dît porê wan wisa ew Qadir jî Beşîr jî wisa cil û bergê wan porê wan wisa park tam wisa bêhna hunerê ji wan tê. Wisa rengên wan reng bi taybetî diçer wisa bi kar tînin dihilbijêrin li gor vê yekê. Na na Muazzez tu vêga. Xweştirî. Qe nepîr bî hafiziyê li xwe neke. Gelek baş e. Ev vêga wek li pişt name û portre yên cuda jî em dibînin. Ev yê cuda jî hene. Min got Hewa reprodüksiyon e. Post prodüksiyon e. Çiqa rengên xweş wisa yanî reng çiqa li hev du hatine. Yani meriv fehm neke jî rengên wisa li hev hatî. Ev fotoğraf e ne? Aynı weka ku fotoğraf. Yani ev ne fotoğraf e, ev resim e. Em bibêjin em hişyar bikin. Yani gelek xweş çêbiye. Ev boyax, ev boyax kîjan? Boyaxa neftî ye. Neftî ye. Belê. Ev tê bikaranîn. Tev, tev vê boyaxê bikartînî ye? Teknîka tevevdî ye. Ez kaxiza didime ser, xwe xwe dinivîsim, boyax heye, yanî tevevdî ye. Teknîka Gelek baş e. Ez vêga dev ji sohbetê berdê, min ji xwe re yek bi yek li wêneyan birênê, mûr û kûr. Yani gelek me eciba. Hene yan ên Kekê Beşîr ê te jî bi rastî di dîmenan de em têne ser ekranê lê belê hebe wisa ji nêz ve em nîşan bidin ek bikin. Rastî van berheman yek bi yek ev jî yê Kekê Beşîr e. Wan bajarên ku ji nû ve hatine afirandin di mêjiyan de pêşî senaryo hatiye nivîs. Lê nivîs bala kişand ciwan, hoste, hosteyan û dîsa ciwan. Gelek baş e. Vêga li ser jî pêşbirkên navneteweyî jî dinivîsî hûn qet vêga ji bo vê yekê jî hûn hewl didin yanî em bibêjin pêşbirkên wek yarişma bibêjin yên navnetewekî yên dervê welêt. Zaten ava kataloga pêşbergî û Beşîr û ez viya da. Viya da muazeşê heye. Erê. Yani em pêşbirgê ku em ista me niha gî hemî nav welat. İşte Nûrî Êyem, pişbirga Nûrî Êyem, pişbirga Devlet û Resim Heykel, işte va Eraş belkî din kişanê hebû. Devlet Resim Heykel. Va Beşîr Bayar, min dît. Neye bîra me ama va jî pişbirga Eraşê ye. Sala çûnê bûn ne? Ez û te hebûn. Hevalê din jî hebûn. Disa Reşat Ceylan hebû vîda. Belkî din ji Mêrsînê kê hebû. Pir hevalê me hebû. Sal berê sal din de berê jî ez jî Vîda yekemîn bû. Pêşbazî yekemîn bû Qedîr. Yekemîn. Ay gelek baş em pîroz dikin. İnşallah berdewamiya wî were. Yani di hunera resmê de em jî dixwazin bila navên Kurdan êdî bilîn bibe. Neyse. Lewra em hez dikin yani heye ew qabiliyet heye. Bi rastî ji dema ez dişopînim li civakê li civaka Kurdan. Her kes mirov e. Her kes mirov e. Him ji vê hevokê tiştekî derdikeve. Yani hemû mirov dikarin. Her kes mirov e. Jêhatiyê Yani ji ber ku hîs lêkolînê dikiye kone çêke. Tenê ew ve nika tabî. Yani her kes mirov e, her kes kone bikare çêke. Ama lêkolînê gerek e. Yani divê têkedek serê xwe etkê wêne çêkem, serê xwe etkê wî çêkim nabe. Hinekî ser de lêkolînê, xwendinê Pêşê te çi bû, paşê te dike çi be, kê vî gî bifikirî. Vê yanî beriya her tiştê kedek mezin bidî û pê re rasterast mijûl bibê, bi berfirehî li serê hûr kûr bibê. Gado mêvanê me jî ku bi hunera xîzê bi qûmê ew jî wî jî digo vêga wî jî wisa dibêjin em hêviyek mezin didin temaşevanê xwe vêga ew jî dibêjin wê wele ez jî dikarim ez jî lê belê ji bîr nekin dibin kedek mezin bidinê. Yanî hûn ê rasterast pê re mijûl bibin. Li serê bixebitin yan wisa em rakin pênûsê qelemê yan jî rakin boyaxan em nikarin bibin hunermend bi vî şeklê divê perwerdehî vêga min qala îca ji bo ku yên ku dixwazin werin perwerdehiyê ji we werbigirin hûn çawa alîkariyê didin wan? Yekanî em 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 dixwazin weke dilê însana bê ev ev îş e vêya ne îşê min e. Em hez dikin vêya îcar Em nikarin bêjin tenê tu hez dikî vê ya tu karê bibe hunermend. Tu tu çawa ez ê bêjim gerek tu ya tiştekî hez bike tenê tu bixwîne tu derê mektebê yani guştuk hevdu em karin bêjin. Belê. Vêga eleqê em bibêjin li ser navê herêmê wêga em jin Mêrsînê ne dûrê herêmê ne em bibêjin eleqê çawa ye ji bo resmê tên çawa serî li we didin bo alîkariyê ji we bistînin alî em bibêjin ew jî bixwazin vê yekê çê bikin xêz bikin. Yanî heval atolyeyê ku heval hene ew ê didin qursa didin îşte muazzez atolyê vî heye hewa dide ê min ez bixwe Malê min salon tev girtiye ez ji pê re dêm atölye û Mal. Atölye kutubxane yan jî atölye pirtûkxane ez dibêjim. Ji bo vî ez qursa mursa nikam nikarim bidim. Ê ku dixwazin tabî tên atölyeyê têkilî dikin îlîş dikin û ser wêneyê dişuxulin. Yani eleqe baş e nefse yani eleqe ji bo. Mersinê eleqe baş e. Nola Îstanbulê, Enqerê, Îzmîrê nîne ama Mersin jî pir ner nîne yani. Me îdare dike. Ya wênesazê wênesazê pirahî niha li Mersinê, li Edenê, li Diyarbekirê, li Batmanê derdikevê. Bajaran dinê vêga nexeydin. Yani çünkü yek hunermend ev jî dişopîne yani Heval çi dikin? Kî çi dike? Ega Batman rastê min mesela Ahmet Güneş tekî ji Batmanê ke ji bajarê Batmanê ke dengê wî dinya bihîst wek mînak. Yani kîjan bajar bûn kam dîsa bibêjin kîjan bajar bûn? Batman. Yani heval Qarsê ye ji heval min ji Mêrdînê ye. Ez Ruha me. Ez jî Yani em vega tune ne de pirtûkan de. Ji bo ku nezer lê nekeve. Savan bajar em bêjin vana rind in sax. Welat derdikeve welat welat jî dixebite. Rast e. Ne ne hindik Yani cîhanê jî wisa ye li hin ciyan wek Fransa em bibêjin yan jî li hin wisa ciyên wek Rûsyayê hin ciyan in. Li wan deran zêdetir em bibêjin yên baş yên bi qabiliyet. Li cîhanê jî wisa ye yanî diguhere. Yanî hin ciyan zêdetir yên bi vî karê re em bibêjin navê xwe dane bihîstin. Derkeve holê. Wek mînak vêga me got Cîhan hûn ji xwe re kîjan ressamî wek em bêjin îlham jê werdigirin? Hey. Wek em bibêjin vî navê wek îlhamekî dem yan jî ev bû sedem yan jî ez jê pir hez dikim teknîka wî berhemîn wî ez pir hez dikim. Em ez wêne çê dikim Brugel tê ber çavê min. Kî? Brugel. Brugel taybetî ser zaroka ku zarokê ku dilîstin jî Hîn zarok dilîzin. Yanî sê çar çar pênc sal ber vî jî zarok wisa dilîstin niha jî wisa dilîzine. Hewa tim ber tê ber çavê min Brugel taybetî ê hunermendên. Mazê? Yanî sanatçiya pir hez dikim Van Goghê pir hez dikim Vincent Van Gogh, Velazquez. Van Gogh goyê xwe çima jê kiriye? Serê efsane diçin tên. Hevalê xwe wa hev dixistû. Ev tiştekî magazîn. Ev tiştekî magazîn e. Yani gelek wisa efsaneyên ser vê yekê jî hene. Van Gogh devam dibin. Dikir. Lê belê ez yönetmen heye Peter Greenaway fîlmê ya heye û Tuval Bedenler. Aya jî ser bedenê meriva dinivîst. Ez jî veniyê xwe de nivîsandinê pir ek dikim, çê dikim. Sa ya hinekî ya hez dikim yanî sa bêjîm. Baş e Kadir te? Êmî jî bo nuha hunermendê nuha ez karim bêjim Damien Hirst, Anish Kapoor û Jenny Sever Bo me favorî Picasso û Leonardo da Vinci. Gelek baş e. Ez jî da Vinci gelek gelek hez dikim û Salvador Dalî jî nizanim. Yani Dalî dema ez berevî dirêne wisa. Ev jî şêwan heye surreal. Boş. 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 Navê bîr kir. Boş. Boş. Yani ev tev ji xwe navên mezin in wisa mezin mezin bûne wek sembolek wek nîşanê. Ya em ê ku teqîb dikin ya jî ê ku em dinêrin tenê ne wêne wêne sazin. Yanî wênesazê derve welatî jî ne mesela ê Tirkiyê jî em dişopînin ka çi dikine çi nakine. Îşte me ez Tirkiyê de qomet ez qomet jî pir hez dikim resmê wî wêneyê wî jî pir hez dikim. Trakowski, Angelopoulos vana jî dîmenê ku ser sînemê çêkirine gelek baş in. Yani em wêne em çêdikin em ez xwe wanan jî dinêrim. Özellikle Trakowski. Yani dîmenê sînemê vî gelek baş in. Pir baş e. Vêga Kadir dema ku got Da Vinci vêga hin yên navê ku em hez dikin wek dema em lê dinirin Muheqeq yanî tesîrek li ser heye. Ya Da Vinci jî wisa ev tiştên beşarê parikê hez dike wek gîzem dibêjin ya yanî di berhemê wî de hene li ser vê yekê gelek çîrok, berhem, pirtûk tên nivîsandin gelo Da Vinci ji me re çi digot yanî çi dinivîsî yanî çi xêz dikir wir de dibînî de wek metnek jî heye ji ber vê yekê dibêjim bi rastî nivîsandin jî ne xeletiyek e wek her tim metnek beşarê heye. Hûn vê yekê çawa dibînin? Yanî xweş e di berheman de wisa tiştekî veşarî hebe, yanî wisa aliyekî egzotîk jî hebe wisa meriv miraq bike. Wexta em dipeyivin me got wexta em çêdikin sûret û resim carna navê wê em nadin. Bo a însana nav bidê bo resmê me devam bike. Da Vinci wek vira wexta tiştek vedişar heya nuha însan dibê ev resm dibê çi? Bo wê resmê hunermana dewam dike. Da Vinci jî wek me min got dîsîmler rastî ne tenê sûret çêdike boyax çêdike. Nav vêga dema ji ber çi em hez dikin. Yanî em tiştên wisa veşarê tiştekî wisa ji me re peyamên veşarê dide em hez dikin. Ga Dalî çima ji ber ku ez jî hez dikim. Dema her carê lê dirim tiştekî neka derdikeve. Vêga carna dibêjin ya romanekî pirtûkekî carekî tenê nexweynin. We xwend careke neka jî demekî ket navberê dîsa bixweynin tiştekî neka derdikeve tiştekî neka derdikeve. Di resmên wî de jî ez her tim tiştekî wisa dibînim. Yanî her carê e yanî tiştekî wisa balkêş e. Balê jî dikişîne. Min got belkî hunermend bi awayekî zanayî vê yekê hildibijêrin yan ji xwe destê wan wisa diçe. Ev yek jî bi rastî tê meraqkirin. Bi we çawa ye? Yanî teknîkek çawa ye? Yanî bi xwe bi xwe ew çêdikin yan ji xwe ji xwe re senaryoyek dinivîsin pêşî li gor wê yekê xêz dikin? Yan pêşî min got her hunermend gora xwe difikirine gora xwe wêneyê xwe çêdike. Eger Leonardo da Vinci tiştekî gîzem xweşiya wî çûye tiştekî wirga wisa xastiye wisa çêdike. Hane heval nizam çawa difikirin. Gora min dîmen e. Ez dîmenê dinêrim. Yanî tiştekî veşartî heye tune ew jinekî romanî, roman dibe. Hewanek tiştekî car car jî dikim magazîn. Ji bo îşte niha jî ser wî de pirtûk mirtûk jî derdikevin. Gelek wisa ye. Gelek pere jî qezenc dikin. Yanî tiştek wisa ye. Wek ticaret dibêjin ya yanî wek dikin malzemeyên bazirganiyê ticaretê ji vê yekê jî gelek wek em bêjin Da Vinci gelek gelek pereyên baş qezenc kirin. Balê kişand. Ji ber ku min got yanî bala mirovan dikişîne yan tiştên vê şarî. Ma ez tu li ser vê yekê çi difikirî? Bela pêşiyê benê xwe em eskîza çêdikin. Yanî pêşiyê işte hêdî hêdî çêdikin. Paşê em hez dikin ser tuvala ek dikin, karanî dikin. Ji bo gîzem? Ji bo gîzemê belê Salvador Dalî ez jî hez dikim. Carna çêdikim ama nivîsandinê ve çêdikim. Ez dinivîsim. Gîzem. Evet ama gîzem ez çi qey Hene ji xwe de ji me re nabêje malbes. Ez çi qey dixwazim hûn Yekî bê ser vî de romanekî binivîse. Hûn nikarin gişkî bixwînin. Ez çi qey dixwazim hûn ê wexayî bixwînin. Ez carna diqelişim kaxizê xwe. Erê. Teknolojî heye. Hundirê we de dibîne yanî gelo ma ez çi nivîsandû wira. Na min tenê çavê xwe naxwînim. Teknolojî heye. Ê derxine çi nivîsiye çi gotiye. Sonra ser de jî romanek binivîsîne. Erê belê. Kî Da Vinci şifre Da Vinci kî binivîsin? Da Vinci de Mons. Da Vinci de Mons. Da Vinci de Mons min navê çi nizam. Yekî nola vê ser wêne te. Romanek çêkin. Remezê ji destpêkê de berteka xwe nîşan da. Ji me re got wele ji xwe re mezin kim bibîne nikarim ji vê derê bibêjim. Me re parve nekirin diye em nizanin çi heye wir de çi tune ye. Rast e. Vêke Qedîr bi vî şeklî em dawî bidin sohbeta xwe. Ev dergiya derket derdikeve Fransa û Elmanya Le Monde hûn zanin. Hundirê ev de dergiya sûretê guştuk ê min e. Hundirê wê. E di hundirê de. Rûpela çend e Qedîr? Nêzîka 28 sûret heye hundirê wê. 28. Guştuk sûretê min e. Ev jî guştuk. 28 heta ez bibînim. Na 28 nîne ev acaba? Ev ye erê. Ev guştuk ê min e. Sûretê hundirê wê guştuk ê min e. Sûretê cuda ye. Cuda yê berê ne ne? Yê berê ne. Yên berê ne. Yani belê ev ne nuha ne. Demande Kurdî. Diplomatik Kurdî. Li berê kirê li Fransayê û li kê derê tê weşandin? Nêzîka deh Bajar derdikeve ev dergiye. Gelek baş e. Yani wêne te jî tê de cih girtiye. Gelek baş e. İnşallah de hemû em bibêjin van kovarên yan jî pêşangehên navneteweyî de em wênê wê jî bibînin û bi vî şeklî jî. Ez karim tiştek bêjim ana. Nêzîka 20 rodinê sergiya me Îstanbul en Nîşantaşî. Ha 20 roj şûnde li Stenbolê. 20 rodinê. Galerî Nîs. Tamam. Hundir navê vê. Ez benda. Huner hezanê, resim hezanê. Bira herin pêşangehê piştî 20 roj şûnde li Stenbolê Nîşantaşiyê pêşangeha Qedîr Akyol heye. Ji bo van berheman ji nêz ve û zêdetir hûn bibînin vêga me çend mînakan nîşan da û yên nû jî hene. Û ji bo ku baş lê mêze bikin bi çavê xwe bibînin hûn dikarin biçin wê derê. Pêşangehê wê ji heye ê ma zê zê. Ê min yek li Îstanbulê heye her du dawet yek in. Li Îstanbulê Galerî Leonardo Sanat. Temam ev ji çi? Jî dewam dike. Hen dewam dike 13 mijdarê de derbas bûye ne wisa roja? Na na derbas hîn dewam dike heya Aralıkê. He heta o dewam dike. 13 mijdarê dest pê kiriye heta mehekê wê dewam dike li Stenbolê ye. Dikarin biçin ji bo wêneyan em bibêjin baştir. Engîn, baş e Engîn. Engîn jî divê em divên tablo, em divên wêne, em divên nîgar ji xwe tu jî xwe parikê xwe şik bike, delal bike dibêjim. Baş e Nîgar. Tamam. Pêşengeya min a nû jî serê Adarê Adanayê de ye. Adanayê. Plastik Sanatçılar Derneği, Hundirê Plastik Sanatçılar Derneği. Tamam, dîrok tarîx me ez em bibêjin. Bêşî Adarê. Eh, beriya Adarê. Meha Şubatê. Sona Şubatê ba. Bergat ya bir ama Şubat, Şubat 25 Şubat. 25 Şubat. Tamam, tamam. Heta Adarê gay. Belê me got Stenbol, me got Edene, me got îca hevalê me re jî divên ka Enqere. Divê ka vê derê em jî herin dibêjin. Qerme Em ketin pêşbaziyekî Beşîr va tev evdi. Mek berê sergiya me hebû bira. Mek berê ji xwe xedir hatibû vê derê li Enqerê. Taarruz alışveriş merkezi. We ne bihîstiye hûn divên çi? We bihîst na û çûna. Ne me ve me nas kir na şûn geriye hûn ê herin. Aralıkê de jî di qarma sergi heye yek qav sanat yek jî peker sanat. Her di jî Enqerê ne ne? Peker jî Enqerê. Evet evet. Belê gelek baş e. Hunermendê me bi pêşangeh xwe li benda hunerhezanê, li benda resmhezanê herin biçin, destekê piştgiriyê bidin, bida êdî resamên kurd jî bira navê xwe bidin bihîstin, li cihanê bidin bihîstin û bi vî şeklê em jî çawa em ê destekê piştgiriyê bidin. Em ê herin biçin li wê derê di cîh de, em ê bêjin vay em li vê derê ne, em jî li ba we ne û bi vî şeklê ev alîkariya herî xweş ke ez bawer im. Ez gelek gelek spas dikim. Hatina we gelek kêfxweş bûm. Serkeftin ji bo we ez bibêjim. Îşallah riya we her tim vekirî be. İnşallah. Gelek spas. Temaşevan Nêşa belê sohbeta me li vê derê bi dawî bû.